16 meha bê binêr. Wê sê koçberên Sûrî ku li Almanya girtîne wê li bajarê München bi sûcê endametiya rêkxistinên terorîst bêne mehkeme kirin. Di nava wan her sê tawanbaran de kesek heye, guman tê kirin yek ji damezrênerên rêkxistina Lîwa Cundurrehman be. Dozgeriya Almanya dibêje wî kesî li gel tohmetbarekî din di Hezêrana 2023 de li Sûrî êrişî gundekî Şîe kiriye û bi kêmanî 60 kes kuştine. Sûcdarekî din jî li Sûriyê li cihekî dest daniye ser dahata neftê ne bi tenê ji bo ku maaşê çekdarên xwe bide, her wiha wî kesî pere ji bo xwe û malbata xwe jî birine. Gumanbarê din berpirsê çêkirina vîdeoyên propaganda bûye di nava wê rêkxistina terorîst de. Ew her sê tawanbar li bajarê Dortmund, Kiel û München hatine girtin. Dîsa li Almanya li bajarê Zulingen kesekî bi kêrê bê serûber êrişî festîvalekê kir, sê kes kuştin, çar kes jî birîndar kirin. Kesê ku êriş kiriye heta amadekirina vê bultena me nehatiye girtin lê polîs lê digerin. Berdevkê polîsên Düsseldorf Alexander Christa dibêje operasyona wan ji bo girtina kujer berdewam dike. Festîval ji bo 605mîn salvegera bajarê Zulingen hatibû lidarxistin. Hejmara xelkê wî bajarî 150,000 kes e. Biryar bû ji bo sê rojan festîvalê berdewam kiriba, lê piştî êrişê berpirsên festîvalê ragihandin ku festîval hate rawestandin. Zinar Şîno ji bajarê Zolingen li gel min e. Zinar tu xêr hatî. Di mijaran ez ê bi te re biaxivim. Yek ji wan mehkemeya München e ya din jî ev êrişa ku li Zolingen çêbûye. Te madem li Zolingenê em Zolingen ji Zolingen dest pê bikin. Kî ye ew kesê ku êriş kirî çima êriş kiriye? Dilbixwîn hîn nayete zanîn ku ew kes kî ye. Polîsan bi fermî ragihandiye ku ciwanekî 15 salî hatiye girtin. Lê lêkolîn berdewam in ji bo bizanin ew 15 salî ew bi xwe bûye ku êriş encam daye yan ne. Ew gotinên ku ji şahidan wergirtine ji encama ewan lêkolînan ev kese hatiye girtin. Di dema press konferansa polîs û dozgerê giştî de tîmê Rûdaw li vê derê pirs ji wan kir ku ew 15 salî li vê derê li Almanya ji dayik bûye û her li Zulingen dijî yan ne. Dozgerê got em niha naxwazin hûrgiliyên derbareyî nasnameya evî kesê 15 salî bêjin ji ber ku hîn lêkolîn berdewam in. Di encama wê êrişê de sê kes canê xwe ji dest dane. Du ji wan zilam in, yek ji wan jin e. Temenên wan di navbera 50 bo 60 saliyê de bûye. Heşt kes jî birîndar in. Birînên çar ji wan giran in, di nexweşxaneyê de ne. Li vê derê dil bixwîn ciyê bûyerê ev e, li vê derê ye. Kesekî ji Rojavayê Kurdistanê Kek Mesûd li gel me ye. Kek Mesûd Elî ji Rojavayê Kurdistanê ye. Li wê derê ciyê wan yê karkirinê heye, her wisa jî avahiyek heye ku bi kirê dayne xelkê, kirêdarên wî li wê derê hene. Kek Mesûd ez spasiya te dikim. Pêşiyê Kek Mesûd ez dixwazim bizanim ev kesê 15 salî behsa wî dihête kirin, te bihîstiye ka ew kî ne? Polîs hatine li gel we, li gel xelkê din axiftin e? Belê vê sibehê polîs û jurnalîstê Alman jî hatine cem min pirsîn. We diho kesek dîtiye li vê dirê. Ev tişt sibihî bû hinga nas nedikirina vê 15 salî hê xweşik dernexistibûn ji hev. Xeberek ji me re hat got li hayîmekê li nîzîkî Zolîngin li wê dirê polîsa diho saet sê bomba deriyê wa jî vekirina. Me xeber da jurnalîsta li wê dirê ew jî çûne wê dirê piştî kîlîkê hatin got wela famîlek bû bes ne ew nakîne. Ev jê talî me jî ji îxbarê Almanî me bihîst û yekî 15 salî ye û ji dikana me û borda xwarê de çikeke da dikeve xwarê li wê de dibê kêra yî dîtina. Îro sibî ve gelek car hatine cem me bes yanî kirêdara jî doh saet deh telefona min kir. Gotine min got ino hal û mesele ke wilo ye ka em çilo bikin, em çi bikin, min got wela arîkarî hebe bikin. Min dixwest her. Xelkê xelkê baz. Xelkê baz da. Xelkê baz da bes polîsa digot a hêdî hêdî da pêl hevdû nekin, da hevdû neêşênin. Ev di ber yanî 50 mîtr ev cihê ev çiklê de çêbû û cihê îşê min û mala min 50 mîtr nîna. Ev der ku derê ev çi ye niha li vê derê? Dibêjinê de Fönhof. Ji roja roj de Zolingen festê mezin, festivalê mezin hebin têne vê derê. Ê bajar. Ê bajar. Têne vê derê çikê xwe ev cara pêşiyê ke min em pê dihisin tiştekî wilo li vir çêbû. Yanî ev cara ewil li vir çêbû ev va çita da bes wekî dî yanî haletê wilo Zolingen çêbûne yanî çine wilo me problemê wilo Carna dî çêbûne li vê derê. Xwe çend sal e li vê derê dijî? Ez li Zolingê ji 2009 ve li vê derê me. Ev 15 salê min. Kurd gelek li vê derê hene li Zolingê? Bi Xwedê 200 malek heye xweş na bi piştî çika Sûrî hatin. Berê nebûn. Berê min çar pênc malê Sûrî hebûn li vê derê. Nebûn. Bes piştî vê yekê ez dibêjim yanî çika min de 150 mal xweş çêbû li vê derê. Tenê Kurdê Rojava? Ê Rojava ne. Xelkê din ji xelkê biyanî, miletên biyanî yên weke koçber hatine li vê derê pir in. Ereb hene, ê Sûrî hene, ew jî hene, gelek li vê derê hene. Bes bi zidebit ez nizanim çend mal, bes gelek ew jî hatin ber ku ez jî bi xwe ji 2014 15 tercüman şixulîm û pir ser yanî pir pir feaîle hatin ew jî hingane îşa. We werger wergeran ji we re kir, tercüme ji we re. A min tercüme ji we re dikir, min îş bi belediyê re dikir. Ew kesê 15 salî hinek dibêjin dibe xelkê Efxanistan be, hinek dibêjin kesekî dibe Ereb be. Van cîranên te yên va derdoreyên ku polîsan li gel we axiftiye, we zaniye ka ew xelkê kî be? Bi Xwedê tiştê ji me re vê sibêr hate gotin ser îş, Restoranteke sînî li cem me heye. Xwediyê wê got hat ez vê sibehê cem me nanê xwe bir got kurikê min ew dîtibû. Baz da bi xwe çû bes xweşik got ew nas nekir. Got bes ez bi gotibû bavê xwe ez wî nas dikim ez ez texmîn dikim Efxan e. Erê Efxan bê ev kurik. Bes wekî dî bi xwedê em jî nizanin tiştekî. Lê Kurd silamet in, Kurdên vê derê. Me na me li hevdu pirsî komela me li vê derê heye jî. Ê komel îro sibî ew jî hatine cem min cihê îş. Yanî Kurdê me na em dûrî va tiştan e. Silametî bimînin gelek spasiya te. Ser çavê min sax be. Dilbixwîn xelk niha jî ditirsîtin ne tenê li vê derê li Zûlîngên lê li Elmanya hemû dibêjin çima nizîkî 20 demjimêran zêdetir derbas dibin û polîsan ne di kamîreyên çavdêriyê de ne li şopandinên xwe ku polîsên evê herêma Nordrhein-Westfalen hemû hatine vê derê ji bo ku alîkariya hêzên yên polîsa yên Wuppertal û yên Solingen bikin ji bo bikaribin evî kesî bigirin. Ev e yek ji wan e ku xelk dipirsî çima heta niha nebûye û di ciyê bûyerê de yanî ev ciyek ku ciyekî vekiriye navenda bajar e çima li wê derê kamîreyên çavdêriyê nebûyne. Îro ji polîsan gelek pirs hatine kirin di press konferansê de çawa li ciyê ku ev şahiya karnavala hatiye encamdan li wê derê kamîreyên çavdêriyê nebûyne. Ev ji wan e ji wan pirsan e yên ku di serê xelkê de hene û hîn bersivên wan yên durist nebûyne. Lê ji ber ku lêkolîn berdewam in, gelek ji van agahiyan piştî ku lêkolîn bi dawî dihên dê diyar bibin. Ez zinar pirsa din ji te bikim ya ya li München e û mehkemeya wan her sê kesên girtî çim yanî Çi çi îspat ser wan hene ecebe şahid hene ku ew berê li Sûrî fermandarên rêkxistineke terorîst bûne? Belê, belgeyên piştrastkirî hene yên dozgerê giştî yê federalî yê Almanya ku ev her sê kes e û bi tenê jî ew nînin ji ber ku rêzeke dûr û dirêj ya lêkolînên dozgerê giştî hene li ser hemwelatiyên Sûriyeyê. Yên ku di nav DAIŞ de bûyne û piştre weke penaber hatine vêrê yan jî di nav grûpên din yên çekdar çên opozisyonê bin yan jî di gel aliyê hikûmeta Sûriyê de bin. Li Almanya gelek ji van kesan niha lêkolîn hene, gelek ji wan jî hatine girtin. Berdewam di wan daxuyaniyên ku Serdozgerê Giştî yê Federalî yê Almanya ji tîmên Rûdaw jî re dişînîtin, berdewam navên wan dihêne dîtin. Lê. Ta ku proseya lêkolînê ji dozgeriyê derbas bibît, biçîte dadgehê, dem derbas dibîtin. Ji wan hene yên ku di nav hikûmetê de ne, ji wan hene weke ya niha ku şazdeh mehê dê dadgeha wan li Dadgeha Bilind a München hête encamdan, ew fermandeyên Lîwaya Cundurrehman bûyne. Hene jî yên ku ser bi DAIŞ ve ne. Ev her sê awa hene bi berdewam li Elmanya lêkolînê li ser wan diket û wan kesan digirîtin û dişopînîn jî. Gelek spas Zinar. Mala te ava ji Zulingen.